Li ser vê mijarê me li stûdyê mêvandariya birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rewişkariya PDKS kiriye. Mamoste Ednan tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Ev girtine desteserkirina birayê Ebû Emşe, her du birayî û serkirdeyên grûpa El Emşat. Destpêkê dixwazim tu komentê li ser bikî. Şirova te jê re çi ye û çi bandorê bikî? Zor spas ji we re û ji karmendê we re û ji guhdarê dêca re. Gelek spas. Bi rastî ev meseleyê re dilmezalim te dît demeke de dest bi karê xwe kir. Taban dest bi karê xwe kir û hat avakirin ji ber te dî grûpa Hemşat zêde yanî tiştê li Efrînê çêkirî ti cara li ti welata nehatî çêkirin heta Ebû Hemşat daket lîstê tîrorê ê ew ê ê Amerîka daxistin eno kirin lîstê têrorê. Ji ber wê te dî ji mehkê û vir de da dexet li ser wan zêde çêbûye. Fesaîl hinek dixwazin wan mehkeme kin, hinek naxwazin, hinek xwe didin aliyê wan û heta berî vê bi demekê şiyê giştik kirin muhasarê êvayê Ezim û hew jî bi xwe di xurfet Ezim de yanî Ebû Emşe bi xwe tê de. Ji ber wê wê dextê zêde çêbî derbî rabî girtin çêbî. Girtin niha sêf girtiye birokî Ebû Emşe. Serrac negirtiye. Serrac hîn li Tirkiye ne. Ev deqa ku berî ez werim vêrê xeber gihîşt min. Serrac ew jî metlûb e girtinê. Hinek hatine girtin û hinek hîn wane xwe teslîm nekirine. Serrac li Tirkiyeyê nek Sûriyeyê heta hîn dest nehatî serkirin. Vana yanî dixwazin Wek em bên va fasaîlna hincara eceb arşa ewraqê xwe li cem Tirkiyê şewitîn, dixwazin muhasebekê ji wan re bikin. Ew ev netîceyê karê dihat kirin ji demekê de ji çi ji Meclîs Wetenî çi ji Encumenê Sivîl yê Efrînê wana teqarîr rakirin UN'ê wila rakirin hiqûqê li însan der. Yanê karê Ebû Hemse û bi nefsil weqt ji nav wan îcar derketin. Dengin pir derketin. Ev kesê Ebû Emşe şandin li Lîbya û vegerîne wan jî perê wan xwarin hinek bi birînin nebirin ti tuxtira ji para yanî heta tiştin hebîn ji nêd wan biribîn yanî pir tiştin xerab kiribîn ji ber wê dexit li ser wan çêbî île vana bidin mehkemê û muhasebe kin heta bi nayên berdewam hîn giştek nehatine teslîm kirin lê bi giştî rewşa Efrînê bi şekil am. Mamoste berî derbasî rewşa Efrînê bê di vir de yanî Em karin bêjin Komîta Reddil Mezalim dest bi karekî cidî kiriye niha, yanî hinek biryarên cidî standine derbarê berpirsên van grûpên çekdar. Gor min tewasul kirî dixwazin karkî cidî bikin bes ka ev fesaîlê din heta bi ku vê re muteawin bin. Yanî ev deselata li Efrînê, ev grûpê li Efrînê ê heta bi çi mecalî kanibin piştgiriyê wan bikin ke ewana kanibin va tiştî bicûnin. Yanî wana dixwazin karkî bi ci bikin. Û belkî bi sibe de jî giliyekî din lê tê vekirin. Giliyê mamoste Ehmed Şêxo yê di bin îşkenceyê de li çiyê hatî kuştin ser destê wan. Sibe de ew giliya jî tê vekirin. Xwediyê wê yanî dixwazin heqê xwe bistîn yanî eva çira we hat kuştin. Naib Reîs Meclis bî li çiyê. Ew jî li cem Reddil Mezalim e û belkî min bi xwe gul hedîsa wan navê re tewasul dikin. Leno exbarin derketin, min xwest ez tekîd bikim ka gotin exbarin derketin, gotin birayê Ebû Hemşe berdane, min tewasul kir bi wan re û heta red li mezanin min got na nehatî berdan ji ber hîn nehatî girtin, hîn nebirine mehkemê. Û heta yanî me re pê dihesê ceddiyak di meseleyê de heye, meseleyê red li mezalim bilexest li nahiyê şiyê ka derin din jî wê demek din were wê kanibin vê karî Ser bi serê Efrîn bitapqînin û li ku derê çêdibe lano ji ber wek ez têgihiştime yanî tiştê min pirsyar kirî derkirî em bên li gundê di hudûd hudûdî taban ne hudûdî Sûriye û Tirkiye na em vêr dibêjin xetil cebhe di nêvberê PYD û Nîzam û ev cêşê Îranê li Zehra û Nubil û ew va fesaîlê li wê derê Hemzat in. Heta bi niha dewarê xelkê yanî yek nikane dewarkî xwe berdê xaseten wa gundê sînorî. Baş e mamoste, girtina va grûpê çekdar ya Ebû Emşa serkirdên wî li Şiyê ye bêguman nîye. Çi bandor kiriye li ser deverê yanî piştî ku Redil Mezalim, Komîta Redil Mezalim ev grûpên çekdar serkirdê wa girtin û yek ji birayê Ebû Emşa weke te da xuya kirin, bandor tesîra wê çi bû? Ti bandor heye? Hîn tiştî zelal tune. Yanî min tewasul kir bi nahiyê Mabeta re, min tewasul kir bi nahiyê gundên tabi'ê nahiyê Şiyê ne, min tewasul kir bi Basûtê re, bi wê gundna re. Yanî hîn dibên em dibîsin. Hîn li ser waqe tişt çênebe ji ber hîn vana pirra hîn xwe teslîm nekirî. Yanî dûr 20 qaîda niha ê girtî esasî ê girtî Sêfiddîn e. Sêf ê xwe teslîm kirî û naîbî wî va. Û hinek kesin din bi wan re xwe teslîm kirine bes pir kesan hîn xwe teslîm nekirine û ka netîce va girtinê van ê çi be. Yanî hîn milet Tiştekî zelal nexuya ye. Zelal nexuya ye. Bes tiştê nû xuya ye hîn fesaîlê din li pî Basûtê wirna ê Hemzat karê xwe berdewam in, pezê xelkê digirin, dara qut dikin, dibirin derdikin û hîn tiştekî teze jî dirust kirine wek min bîstî yanî hir û eva jî teze min bîst. Vana her gundekî taben berî vê dest didan ser mal û milkê kesên li derva ne li Efrînê. Bes wana milkê xwe dayî dest mirovê dixwe yanî pismamê xwe ye, kurê apke ye, xalke ye, metike ye. Meriyê wî wa milka ra dikin dînin. Îro ewana gî gund bi gund teqdîr dikin û salê hûnê vaqas pere bidin. Mîsalen wek şîtka teqdîr kirine û salê 7000 dolar bidin. Ê temam yanî gundê Husê min tewasul kir hîn reqem ne muhedded e. Ma beto reqem ne 7000 dolar her malek yan gund bi giştî? Na gund bi giştî ev ew gund jî ê bidin ê kesê milkê xelkê bi dest wan de. Yanî îşraf ser milk dikin. Ew wana bidin. Ê hewa yanî yek mumkîne parçokî malekê bi dest de be yan bê ne li Efrînê ne. Ê hewa wê tiştî dernaxin. Yanî ew kesê li dervayê Efrînê milkê xwe li Efrîn mane û Mirovê wan radikin dîdirin yanî wan meblexê dernaxe û bil îdafê meriv zanê zeytûn jî mûsimke heye yekê tune mûsimê he mumkên kanibe bide lê mûsimê tune yê ji ku bide yanî. Gelek spas. Yanî ev jî teze derketiye. Gelek spas bo birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rawişkariya PDKS ku tu min re bûyî. Gelek spas mamosta.